Komîteya Ciwan û Werzîşê îro saloneke werzîşê ya taybet bi jinan bi navê Şehîd Nûjiyan Ocalan li bajarê Reqa vekir. Bi amadebûna nûnerên Rêveberiya Sivîl, çalakvanên di qada werzîşê de salon hate vekirin. Di çalakiyê de Hevseroka Federasyona Werzîşê ya Reqa Necwa Ebû Zir ji Rojava TV re axivî. Necwa diyar kir ku armanca vekirina salonê avakirina civakeke hevgirtî û xurtkirina jinan di qada werzîşê de ye. Îro me salona Şehîd Nûjiyan Ocalan ya taybet ji bo jinan li bajarê Reqayê vekir. Di vê salonê de dê temrînên sibeha û êvarî hebe. Yên sibeha wê ji saet 9 heya 12 be, yê êvarî jî wê ji saet 5 heya 8 be. Armanca me ji vekirina vê salonê Xurtkirina jinan di qada werzîşê de ye. Ji ber ku ji dehê salan ve jin di aliyê sporê de hatiye paşguhkirin. Ji ber vê yekê me ev proje da destpêkirin.